Lenavça gevera jole merge standên îmzeyan ên çar daxwazên Kurdan ên sereke hatin vekirin. Li gel ku walîtiya Wanê û qeymeqamiya geverê destûra vekirina standên îmzeyan da, walîtên Amed, Êlih û Rihayê vekirina standeyan qedexe kiribûn. Kampanya çar daxwazên Kurdan ên bingehîn li gel ji hêla walîtiya Amed, Riha û Êlihê ve hate qedexe kirin jê, kampanya li Wan û navçeya gevera jole merge serbest e. Li navçeya gevera jole merge standa îmzeyan a daxwazên Kurdan ku ji nasa me perwerdehiya zimanê zikmakê, mavê rêxistinbûnê û statîyê hate vekirin. Di vekirina standa ku li ber kargeriya taybet hate vedan rastî eleqeyeke mezin hat. Welatiyan xwest çar daxwazên Kurdan di Makezagonê de cî bigirin û mafê Kurdan ên mirovahiyê bên dayîn.